Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ezellu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyameti ve hum an duaihim gafilun. Kine behiştir jwan kesin ku jibili xwedê gazî hinekin din yani gazî puta dikin sax an jî mirî ku ta qiyametê jî dengê wan sa nakin û tu fêdekî wan jî ji mirov re tune û ji wan duayê wan jî bêhîvîne. Gelekî insan diçin li hember heykela puta disekirin divên em di îzna tê dane em di rêya tê dane em bi gorî gotina te hereket dikin ji rêya de dernakevin gazî wan dikin gazî xwedê nakin ya jî gazî însanên mirî dikin ji wan hêviya tişta dikin hal Xwedayê Teala nêzîktirê gere meriv gazî Xwedayê Teala bikin. Meriv ku tu gazî xwedê nekî tu gazî însanê mirî bikî heta qiyamete ev insana dengê te sa nakin di qiyametê de ji wê bêjin em ji van însanana bêrînê me negotê me tekin şuna xwedê gasî mekin wan bixwe xwe kirî ya Rebbi eleqekî me wana tevê hevdû tune ji wan dûr dikin. Vê münasebetê jî gorî Sûreya Ahkaf ayeta 5 gerek meriv ji xwedê zêdetir gazî tu kesî neke di Fatihê Şerîf de jî xwe em dibêjin İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ya Rabbi em tenê ji te re îbadet dikin, tenê ji te alîkariyê dixwazin, ji wekî dinê alîkariyê nexwazin.